Geştiyarkarên li Diyarbekirê balêkişandin ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ji ber pandemiyê kerta geştiyarî bandorên neyînî demeke dirêj dîtibû. Lê bi taybet di ser dema ku geştiyarî ji bo her deverên Tirkiyeyê zêde bû de şewatên daristanan û êrişên ku tên kirin karê wan qels kiriye. Serokê Yekîtiya Geştiyarkarên Tirkiyeyê Tursa Bê yê Başûrê Rojhilatê Tirkiyeyê Mehmet Akyıl da zanî ku şewatên daristanan hin geştan talok kiribe jî ew hêvîdarin ku bi rabûyîna bandorên pandemiyê re dê karê wan baştir bibe. Akyıl da zanî ku niha teqrîben ji sedî sî xizmeta geştiyarî tê kirin û divê ji bo geştiyarî zêde bibe jî tirs û astengîbên rakirin. Şu an Temmuz ayının itibariyle Bi meha tîrmehê û bi sizbûyîna bergiriyan re kerta geştiyariyê ber bi başî ve diçû. Lê bi taybet şewata daristanan bû sedem ku gelek geşt bên talok kirin. Ji Herêma Kurdistanê, Iraqê û welatên cîran geştiyarkar dixwazin serdana Tirkiyeyê bikin û em jî hewlan didin ku ji bo hatina wan geştyaran astengî û pirsgirêk bên rakirin. Ez bawerim ku di sala 2022 de dê geştiyarî baştir derbas bibe. Geştiyarkar balêkişandin ku geştiyar dixwazin bi ewleyî û hêsanî geştên xwe bikin û loma jî bûyerên ku ji aliyê hin kesan ve tên kirin jî divê rawestin û mazûvaniyeke baş li geştiyara bê kirin. Geştiyarkar û pisporê geştiyarî Doğan Şan jî ragihand ku piştî bandorên pandemiyê serdemeke gelek baş dest pê kiribû. Lê şewata daristanan wê bi zavê qels kiriye. و çaverîne ku piştî meha îlonê bi taybet li bajarên Bakur geştiyariyeke baş dest pê bike. Sal û nîvek ev şîn qediya hiç me karek û tiştek ew ji bo geştiyarî nekiribû. Piştî ji bo ediya Qurbanê her tişt vebû û ji hêla Bajarê Kurdistanê jî zêde însan hatin ji bo behra spî û ji bo Egê û ji bo behra re jî. Piştî ev agira derket û şîn de piştî wê însan giş sekirî. Taluka wê hebû yek adu da hinek di nûçe de jî we belkî bihîstin digon erebê wan dinere kontrol dike ka vana hêla Başûrê hatine nehatine belkî wan agir şewtan dibin ev çiyana ji bo wanê ew tedirgîniya ew tiştê ji taluka ji bo wan hebû ama zêde ji bo agir bû. Geştiyarkaran kêfxweşiya xwe ji temirandina agirên daristanan ragihandin û balêkişandin ku daxwaza serdanên geştiyarî ji bo Tirkiye û Bakur hene lê divê karhêsaniyên pêwîst jî bên têkûz kirin. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.